Ayşe Mihemed Şêxe. Berê wextê xwe de ez dayî em li vî gundî yanî hatime dinyayê. Piştre bavê min girde, li girdê ez hatime dinyayê. Piştre bavê min bar dike darê siftekê. Ez bi xwe siftekê mezin bûm. Tedî hetanî 13 salan ez siftekê bûm. Bavê min em şeş em şeş bira û çar xwişk in. Pênc xwişk in. Em şeş bira û pênc xwişk in. Bavê min welatparêz bû. Em li siftekê tedî wê derê xetê sînorî destpêka hereketê ku hereketa Apocî çêbû, heval di xetê sînorî heval derbas dibûn dihatin, dihatine Kobanê, dihatine gundan. Mesela me li wê derkê hereket nas kir. Me hereketa Apocî li siftekê nas kir. Piştî em yanî em bê berdî 13 salî em hatine Kobanê. Em li Kobanê me pênc sala xwe jî li Kobanê derbas kirin. Wê derê destpêkê me hereket nas kir, heval hatin dedî qoçaxcî di xetê sînor re dihatin. Xetê sînor wê derê milet qoçaxcî dikir. Gundê ber xetê em bê Ew gundî çi gundî ber xetê ser sînor hebû qoçaxcî dikirin. Yanî tişt xirat dibirine Tirkiyê û qoçaxcî diçûn dihatin. Rojekê me dî hatin me dî sê sê heval in yanî dibe şeş bin sisiyan xwe li piştê sisiya kiriye. Ya em zarok bûn me li derve dilîst me got ev çi ne got ev ne qoçaxcî ne. Te dî hikûmet pir re mutişeded bû. Yanî kesekî newêribû gota ez kurmanc im jî. Kesekî hîn ne destpêka hereketê bû. Wê çaxê tenê em bê tiştê dihatî naskirin Berzanî hebû. Yanî digotin Berzanî Kurdistanê me Başûrê Kurdistanê hebû. Yanî li hereketa me bû jî wê çaxê hîn ne dest pê kiribû. Me got çi ne got tedî nîzamê jî pir şidetlî bû. Kesekî newêribû gota em Kurd in digot got vana qoçaxcî ne milet bi me re got got vana zarok in. Newê ku ji me re bigotana vana heval in. Got qoçaxcî ne. Pişt re hevaleke me hebû di gund de. Ew yanekî min meztir bû jî bes min wê me hevdira hevaltî dikir. Û yek di gund de hebû nêvê xwe Edhem bû. Ew ya şehîd ket. Kurê xaltiya bavê min bû. Em çûn ez wê cihê em rûniştin got ji me re got ji te got vana heval in got kesî re nebêjin got çi tişt hebe ez ê we re bêjim mabînê me hersî de me got temam. Em dûrê fetrakê ma ema ne çend rû bû nizam. Anî sûret nedane min got were ku ez va sûretana te dim. Min got ew sûretana çi ne got Ez zarok bûm ewna min meztir bûn herdî jî. Got vana şehîd in. Sûretê şehîdan in. Min got kî ne? Çi ne? Em nizanin. Yanî em nas nakin. Got vana yek Mezlûm e, yek Ferhad e, yek Kemal e. Ew sûret hersê dane min. Sûret hinekî mezin bûn jî. Pelg bûn, kuxet bûn. Min hanî ew pêçandin nêv hev de min ra kirin bir çûne mal. Ê ez difikirim ez kurda veşêrim ji bo ku dayika min newîne, kes newîne. Min rabû çû berê ku xelk diçû bêrê sibê bêriyan radibû cil li xwe dikirin. Xwe çê dikirin rêya bêriyê diketin. Şehr girê don, keros xiftanê xwe xwe dikirin digot em hene bêrî ye. Edo teqlîdê wê wextê milet xwe wergo yên digot em hene bêrî cilê ber malê nabê em hene bêrî. Lazim e nan dikirin korê xwe ew dikirin û cilê xwe bêrî jî li xwe dikirin û diçûne bêrî ê nih. Buxçê xwe hebûn, buxçe sondiqeke sondiq hebûn, sondiqine sor bûn, text bûn. Buxçê xwe têda bûn, girê didan cilê xwe dikirinê jê derdixistin dikirinê. Min jî çû kirê buxça dayika xwe. Ema min got ku dayika min sibê bibîne wê bêje te ma çi zane çi ye? Nizane. Ez nizanim, ez jî zarok im, min jî werga veşartiye. Min dît dayika min xetirekê derxist got were got va çi te winî hatine mala te, va sûretê peya kuro winî hatine, çi ye va kuna bavê te were. Min rakirin, min dest girtin, min got darê qetînê. Yani nizanê çi ye. Min rakirin, piştre bavê min bi şev hat, bavê min şixul hat, min got bavo vana sûretê şehîdan in. Got te ji kur anîn? Min got Edhem dane min. Min got Edhem dane min, got got va qîza min vana bavê min hinek ser wan zanibû. Got vana ew in şehîdê me Bakurê Kurdistanê ne, got vê zîndana Diyarbekir in. Erê lê bavê min got ê te here bana Edhem ke bira were binê ku çi ser wan zanê bira me re bêjê. Min çû banê kir onî hat wê çaxê digot ew hene beyan. Onî hat got va beyana nihatê ji bavê min re xwend û tebê ez nizanim 80 û salê 80 û sisiya bû ez bi taybet nizanim. Ya 82 ya bû. Demê ku heval tê de şehîd ketîbû bes çi wext bû ez nizanim. Ew wê çaxê de bi va hereketa nas kir. Ez jî mezina malê bûm, ez xwişk û birê xwe giya meztir bûm. Dê bavê min çi kar dikir ez ê pêra bûm. Bavê min ez xwe re derd tim digerandim. Me wê wextê hereket nas kir, êdîna Îda Newroz çêbû em diçûne Îdê. Em diwêr bûn, em diçûn, em bi draktora jî diçûn. Em diçûn. Di nêv re malbat ne diçûn, ê welatparêz diçûn. Tedî wê çaxê ne hereketê dest pê kir, hinek însanan xwe tim ber ve vê hereketê dida. Yanî hineka xwe dûr dixist, hineka xwe ber ve hereketê dida. Berê ew gundê sînorî germ bûn. Tedî bû bom bû, xurxurî bû, siftek bûn. Ew gundana xwe pir ber ve hereketê de didan. Em direktora diçûn, em bi pîkaba bavê min hebû em pê diçûn wê çaxê. Em diçûn. Di wê çaxê de heta niha yanî me berdewam kir, me dev ji kar û xebatê bera nada. Yanî me her tim kar û xebat dikir. Îşte civîn êvarê. Yanî em bê êvarê pir derengî şevê jî çêdikirin. Yanî ji bo ku zarok newînin, nêgotin, neşir nebe. Yanî îsana me ew hebûn. Meselen me di nêv gund re çend kes e mê ku siriyet li ba hey em diketine civîna. Mesela erê hevalê me bûn tişta ê gund bûn zorê o em bê ê gundê me bûn. Ez bûm yeke dînê Hedleyê hebû, Zêbihe hebû, ê Xûrt hebû, Xeyl hebû, Edhem hebû, Emer hebû, Emer şehîd ket. Heval hebûn hinek ji wan şehîd ketine. Erê yanî kes nemeye wenê nêvira Ehmed heye Ehmedî em dê Ehmedî xwelî dabik li siftekê ew ya hebû wê çaxê demê em siftekê mezin bûn ji xwe. Erê piştî wê îşte em çûne ku wenê wextê em çûne ku wenê êdî hema kar ta me dest pê kir. Me em li Haretê Botan rûdiniştin. Karê wê demê me civîn çêdikirin. Wê wextê teqrîben wela teqrîben 13 14 salî bûm. Yanî ez wextê ku ez siftekê dibêjim ez hîn pir zarok bûm. Yanî em pişt re çûne Kobanê belkî bîranîneke hevalê Dijla Şehîd Dijla wê jî zekir bikim. Ya rojekê heval dişînin dibêje here bira hevala ji min re digot Ayşa sifteke vî rengî ez Kobanê dihatime naskirin. Gotê bira bi te re derkeve karek hebû em kê biçûna karekî got gotê bira bi te re here bira Ayşa bi te re here malbatekê. Heval Dijla hat li qî pixist min qapi vekir got ku here ji min re bana Ayşeyeke. Em got heval ez em got te hebî heval û qas behsa te dikin. Got tu zarokê heval. Min got çi pêva heye. Got de kar. Ez bi heval Dijla re derketim. Wextê em li Kobanê bûn berî heval Dijla heval Jiyan hebû. Heval Jiyan hevaleke ji Bakurê Kurdistanê bû yeke bi emre mezin bû jî. Ew li Kobanê bû ez wê derdiketim me gunda jî kar dikir. Ez bi xwe re digerandim. Di wê çaxê digotin hevala digot heval ew pir çûk e Ayşe min bi xwe re derdixin. Ê digot heval ji bo ku ez bê dayik im ew jî zarok e ji ber ku ew bi emre mezin bû. Erê heval bi xwe jî xwişka Mihemed Xeyrî Dormiş bû ji Bakurê Kurdistanê bû. Wê demê min wê em dorî sê çar sala hevdu re li Kobanê derdiketine kar, gundan. Bavê min bi pîkaba xwe û ez bi heval jiyan re derdiketim. Me kar dikir. Karî haretan jî min xwe di hareta de kar dikir. Me haretê Seydan de kar dikir û haretê Botan de kar dikir. Hevalê me wê çaxê Emîrê Eldemir bû. Emîrê Elû hebû vê re digot Emîrê Elû Kulikan. Yanî va em ê em bê ê Kobanê bûn. Te dî heval wê çaxê qadro yanî yek li Kobanê hebû, kêm bûn. Yek bû di di bûn. Hevala bi xwe nikabû pir hereket bikira. Yanî me kar dikir, heval ku derdiketî ji dawî şevê civîneke yanî çê dikirin ew dikirin. Bes te dî ev şûnê wana de ew hebûn. Mesel her haretekê Fewzû qîzê Xeyl Tixtûr, Fewzû kar dikir. Û hevaleke me li haretê Seydan hebû nêvê wê ji bîr kir wela. Ji bîr kir nêvê wê. Elmuhim wê kar dikir. Hevalê me qîza Mehsûmî Seydan Merdiya hebû. Ê wê wextê heval gelek hebûn. Heval gelek hebûn. Min ê vê wan gî bîr kirî. Kobanê me vî rengî yanî hareta de kar dikir. Civîn tedî eyar dikirin di malekê de maleke zêde ne welatparêz be te sîqet nakir tu biçûyî têketayî. Hikûmat pê te digihêriya. Hevalê hone dike civîn eyar bikirina ne zêde yanî şûr ji devî wan derketana nikobûn bikirina. Yanî şûrek bişemtiyo li derekê hikûmat pê te botayê. Yanî pir siriyet hebû û bes kar pir xweş bû. Yanî bi ruxmî wê siriyetê kar jî pir xweş bû. Karê me bi me yî xweş bû, qîmet bû. Yanî heval batana çi wext bû, şev bû, bi rû bû em ê rabûna û bi rê ketana. Yanî me kar dikir bi vî rengî. Yanî civînê xwe me vî rengî çêdikirin. Em bê hevalê peya jî hebûn. Hevalê me peya jî hebûn. Şehîd Şêx Nebî bû. Halim bû, Şehîd Halim. Mehmûd hebû, pê re digotin Mehmûdê Kûsî. Ednan hebû. Ednanê Dewrêş ji Kor Elê hebû. Em bê gelek heval hebûn. Ew hevalana wê çaxê yanî her kesekî di haretekê de kar dikir bes giştî me hevdin nas dikir. Ehmed Hemzê hebû pê re digot Cin Elî ew ya hebû Ehmed Hemzê wê jî di Kobanê de kar dikir. Heval gelek hebûn belkî min gelek ji bîr jî kirine. Wê çaxê wê demê vana va hevalina kar dikir hevalê kevin. Dedî ez bi xwe nexwendî bûm. Bes hevalê em bê xort vana ekterî gişkî ê camîê bûn, ê bekelorê bûn, ê mektebê bûn. Ê gişkî jî dev jê berdan, gişî şehîd ketin va hevalina. Hevalê ez behsa wan dikim giş şehîd ketin. Ê xort, taybet ê xort giş şehîd ketin. Ew ê demê kor anîbû. Îşte wela zehmetî me didîn. Zehmetî rojekê bi xwe ez û hevalekê derketin. Em çûn Haretê Seydan tedî gelekî ji me dûr bû. Hindê mektebê reş wa hêlê mektebê reş bû. Em çûn wê çaxê ew hebûn. Digot rozleme hene, dengê Kurdistanê hene, beyan hebûn. Me çû wa hêlê me kê biçû hevala em şandin got herin dengê Kurdistan bînin. Em çûn heşt dengê Kurdistan hebû. Îmkanî wê çaxê pir kêm bûn yanî. Pir tişt kêm bû. Got here bînin. Bi rixmê em zarok bû jî me ebel xwe dikir. Sebî xotirî me tişt radikirin, sebî hikûmat me keşif neke. Me tişt radikirin. Me bi xwe çû wê çaxê dengê Kurdistan me rakirin, heval jî bi me re bû, em çûn. Heval bi xwe pantolon bû, em ez bi fîstan bûm û ebel min bû. Deng Kurdistan me rakirin. Êdî min kirine va derê xwe û min piştanê xwe jî qewîn girê da û eba xwe da ser. Em hatin, em gihîştine wê çixê em in dewlê hebû li wê derê. Pîro digot em in dewlê, fer'î em in dewlê. Va carekê me dî mîtûr li pê me ye. Me dî mîtûr li pê me em ê hatin te dî em kê mesela em saet di di lazim e em li cem hevala hazir bin. Hevala diçû civîn çêdikirin, ew dengê Kurdistan ji milet re dixwendin. Yanî beyanek dihat, civîn çê civînê wê çaxê wî rengî bûn. Beyanek dihat, digot hefte carekê, civîn hefte carekê bû. Yanî her hefte dikê civîn ille çêbiba. Me ê me dişem dişem eyar kiribûn. Di nêv re jî hevala gotê tevle civînê haretê seydan jî bibê. Di nêv re jî ez derdiketim, ez bi xwe hefte du cara diketime civînan, bes hevalê me dînê ê haretan hefte bi hefte dikê ilim yanî dostê me hebûn, welatparêz hebûn ne me her kes kom nakirin. Hefte hefte dikê civîn çêbû, dişem dişem dikê civîn çêbûbû. Beyan dihatin, dengê kursan dihatin dixwendin, şirîtê vîdeo dihatin, milet di ber vîdeo rûdiniştin. Ê misecalan dihatin hevala bela dikirin ber diniştin gudarî dikirin. Welat bi şopa me ketin. Em bê em hetanî kur çûn. Hetanî malê vê çaxê me digot mala Osmanî Hec Elî, Ustaz Osman. Em heta wê malbatê tûrnokî pêş wê malbatê bû em ji kerine wê malbatê. Me xwe kîja haretê re ba da wana pêş me re derdiketin. Di dibûn bi mîtor bûn. Em çûn wela me li va wê tûrnoyî me got hikûmat li pê me mêr got xwe bin tewlê kin. Hedad bû. Me xwe kire bin tewla mêrik, mêrik got niha naxewîne got ku wenda bine em wê binê wan wenda bûne ew jî wê wenda bûne. Em minekî wê derê me xwe ker kir dînya çû mixrib bû. Mixrib bû em derketin me dît şektinê me xwe silametî gihande hevala. Me karê xwe silametî derbas kir. Wê çixê nîzam wanî bû yanî tu ku de biçûyî li pê te bû li te dinêrî xetreke hevaleke me jin girtin jî. Dengê Kurdistan vê re girtin. Îşte ew çaxê karê wanî bû. Karê wê çaxê wanî bû û vê zehmetîna bi meşê bûn em bi rixmê bi emrî çûk bûn zarok bûn jî me karê xwe dikir yanî. Me ji holî malbatê de me dikişand. Ji holî cîrana de me dikişand. Cîranê me ji rêxistinê hez nakirin. Tê xetreke mixaberat hatin. Kê mala me velo kirina sibê nêvê min û ê birayê min ji min çûktir anîn. Dayika min wan dayika min pir ber xwe da, dayika min li wan xist. Dayika min sola xwe danî li wan xist got hûn nêne malê min nenêrin. Got zarokê min e biçûk in gê raketîne 40 mala me hûn kê werbin. Peyê min e nê mal in. Talê cîran hatin, cîrano got heta hûn emir neynin hûn nikan têkevine malan. Çûn, çûn pê re bavê min hat wasta kişande cem wana heta ser me dageriyan. Birayê min jî ile girtin. Birayê min girtin bir çûn birayê min çûk bû tirsiya bû jî. Em birayê min hîn di diya ji min çûktir bû. Û hikûmetê wê çaxê pir dext ser milet dikir. Halî malbatê de jî Me bavê me bi xwe welatparêz bû. Bavê min pir deng nakir, hemanekî dayika min pir ser min de diçû. Me elem jî karê xwe dikir. Dê em zêde êvarê diman, hevala ez digihand me mal. Min digot ez newêrim, ez çik bûm. Ê pirî xwe ew ê ez digihand me mal. Hevalê Fewzo ez digihand me mal, ew yew mezin bû. Xwişkê hevalê Mezlûm Evdî. Wê ez pirî xwe ez digihand me mal. Ê ji ser karê me Heta hevalê xurt carna ku yanî em kira mal gihandana jî nikabûn. Tedî wê çaxê mujtema şûr dikirin. Belkî carekê şehîd Ehmed Hemzê ez gihandime mal jî bi rixmî kurê xalê min bû jî ha. Pir ji me ne dûr bû. Him em xwarzê wan in him ew xwarzê me ne. Min got tê sed mîtroyî pêş min de herê. Ez ê pê te werime. Sey kes nebêje ku êvarê xort û qîzik tenê hev re derdikevin. Yanî we çaxê wanî bû li nikobî derketayî. Qîzik jî bi tenê nikobî derketana. Yanî bi tenê him hikûmat text hebû him jî malbatî yanî civakê şor dikirin. Yanî digotin mese qîza filên kes êvarê bi tenê derkeve derve heta bi roj jî. Bi roj jî em pir bi tenê dernaketin. Heta heval ne didibûn û dernaketin. Alîkarî wê çaxê me çi top dikir nê milet. Dimis top dikirin, dimisê firengan, dimisê îsota, penêr hebû. Em dewketine gundan me penêr top dikir ji hevala re. Tedî kom dikirin hevalan li ciyekî dadanîn talê Teneke dadanîn va tenekê me zeytê. Wê niha zeytê dikin êkê dadanîn. Teneke dadanîn tedî ew dikirin. Wa tenekana ha penîr dikir dikelandin dikirin êkê û mextûm dikirin. Mextûm dikirin hevala wê çaxê dibir. Yanî digot em ji hevalê çiyan re dişînin. Gerîla re dişînin. Heta kurd dibirin em nizanin. Elmuhim Ew tiştana top dibûn. Em bê penîr bû, birxul bû. Birxul xelkê dikelandin. Bi xwe malê kolkî min li vê derê du tilisme dikelandin ji hevala re. Û ya ez pîrka min dikelandin, diya min bû, bêjina apê min bû dikelandin. Û penîr dikirin di gundan mersela wê çaxê pez pir bû nebînê niha bû. Niha nê mileta pir pez kêm e. Malbata gî dikir, mesela em bê sê gundan çor gundan dikirin, dadanî li cihekî dadanîn, dikelandin, dikirine tenekan ser devê wa teneka jî hevala dibir lihêm dikir û ji hevala re dişandin. Tedî sirê diheyan dibû ew top dikirin, eyar top dikirin. Ez nizam wa eyarina hevala çi dikirin nizam. Eyar top dikirin. Her tişt top dikirin. Yanî Demê civîna de jî ku civîn çêdibûn yanî hevala digot li kesî tiştekî ew mekin. Kê çi da bira wî bide. Alîkariyê mehane jî hebû û civînê salan jî civînê mehane jî hebûn û civînê alîkariyê mûsimê jî hebû. Alîkariyê mûsimê berx didan, zad didan, genim didan, ce didan. Min bi xwe rokê ez piştî zewicam min Çor berxe min hebû yek do hevaleke li vê derê bû nêvî xwe jiyan bû. Rojîn bû ne jiyan bû ez şaş dibêjim rojîn bû. Heval qeherê goşt û gû sê berx ke te hene dike yekê me dê min got heval ez dime te tu çi dixwazî? Got wed'ê wê te'ban e min got tu mişkile tune. Yanî milet wanî dida alîkarî dida wa tiştana. Meselen dayîkan hêk difirotin, dayîkê mezin hêk difirotin digot alîkara me mehê tê em alîkarê xwe bidin. Mesela zarokan pere bi dest diketin vedişartin digot niha heval werin em alîkarê xwe bidin. Yanî va partiya wanî qolayî çênebû. Şoreşa me wanî qolayî çênebû. Destpêkê de ji tinebûnê bû hebûn. Yanî tinebûn bû. Tinebûnê bû hebûn. Ne modî hebû, mo ne pere hebû, ne dewlet pişt me de hebû, ne kes pişt me de hebû. Yanî gelê me bû, gelê me jî kî feqîr û fuqare. Te dî gelê kurd kîjan ji malbata zengîn e, kîjan malbata em bê halê xwe xweş e. Yanî gişkî bi mûsimê xwe debir dikirin, xwe bi mirîşka debir dikirin. Wê wextê jî hinekî ji niha zehmettir bû. Meselen ê ku çor dewara xwe xwedî dikirî xwe pê debir dikirin ne nolê niho bû. Gel bi vî rengî bi rêxistina xwe re alîkarî dikirin. Yanî bi vî rengî va rêxistina çêbû. Bi vî rengî va şoreşa mezin bû, bi vî rengî va hereketa mezin bû. Yanî ji tinebûnê de bû hebûn. Ê we wextê va bû işte. Karê me va bû. Me va kara dikir. Odîn mesela em ser heyatê xwe mal, heyatê me mal heyatê me mal hinekî bi êş e yanî. Ez bi xwe temenekî çûk ketime nîşanlî bûm. Ê ê ku ez nîşan kirî ji xwe pismamê bavê min bû. Hinekî hezkirin mabîna min û wî de hebû. Ê me ji hev hez dikir. Ê wa çaxê ew çû. Berî wê çû salekê li serok Libnanê bû, çi kampayê kampa me Libnanê bû. Bê cî perwerdeyê erîna û çaxê Libnanê bû. Çû salekê li wê derê ma. Salekê li wê derê ma piştî salekê vegerî hate mal. Nizim bawerim çend meha mal ma çû eskeriya Sûriyê. Bê çû eskeriya Sûriyê du sal nîva eskeriya Sûriyê kir. Zivirî hate mal ez hîne nîşanê dabûm. Yanî wextê kampeya ne nîşanê dabûm bes wextê ku çû eskerî ez ê nîşanlî bûm. Piştî wê deşe min kir çû. Çû tevle hevala bû çû çiyan. Pênc sala li wê derê ma şeş mehan li cem Mesûd hate girtin. Şerê nû di diyan de ew wê derê şer de ma. Tedî pêşmergan walekê hatine girtin, hate girtin. Hat salekê jî li Fira Filistînê hepsê de raket. Piştî wê vegeriya em zewicî me dev ji şoreşê bera neda. Min ew ya çû jî min berneda. Yanî tim ez li ser karê xwe bûm, me kar dikir. Erê vegeriya hat em zewicîn jî me berneda dîsa. Ne wî berda û ne min berda. Me her de jî tim karê xwe dikir. Jiyana me vî rengî bû. Ê zarokên me çêbûn. Pê şeş zarok me anîn. Pênc kurik û keçikekê me anîn. Ê min ê mezin keçik Bîrîtan e. Pişta wî gobar bû. Gobarê min Cîrhetî li nêv daran ket û mir. 14 salî bû. Sala ku heşt meh çêbûn Hemed şehîd ket. Dê ku şoreşê li vê derê dest pê kir Hemed dîsa tevlî bû. Du meh hebûn tune bûn em derbasî bakur bûn koçberî çêbû. Hemed li Kuneftarê şehîd ket. Tepê Kuneftarê de şehîd ket. Em derbasî bakur bûn çûn. Em derbasî bakur bûn û ni şehîd ketibû ji te. Em Xwedê zane em salekê li bakur man. Eyo tim me got em werin hevala got bên wede vê derkê nêbe got ji bo zarokê xwe li wê derê mê heta çêdibe. Em wê derê man. Em piştî wê em zêvîryan hatin. Li vê derê gerzanê min tevlî bû çû. Gerzan 2017 de tevlî bû. Tevlî bû li vê derê nema. Derve Seciyan bû. 2024 de şehîd ket. Mehê Azarê de şehîd ket. Gerzanê min li wê derê şehîd ket. Ê me ti carî dev ji rêxistinê vera neda yanî. Me rast êş kişandin. Barê me pir giran bû. Me pir zehmetî jî dîn. Yanî şûre tişt neqewlayî ye. Carna mezinê me dibêjin devê me li ken e hundirê me birîndar e. Yanî ê me jî werganî ye yanî. Elhemdullah. Elhemdullah em şehîdê xwe jî ne poşman in û em ti carî jî heta nî em ê sax bin, em ser nigê xwe bin, em kanibin, em biriya şehîdê xwe bera nadin. Û em qandek kanibin, em ê li ser yon wan bimeşin heta nî variya digê sêrê. Ez berî Gerzan tevlê bê ez di sala bi xwe di saziyê de mam. Saziyê malbatê şehîdan de min kar dikir. 2015 û 16 ez di saziyê de bûm dîsa. Ema pê re fetrakê em mal rûniştin. Dorê çend meha rûniştim. Ez pir aciz bûm. Min nikabû mal tehmûl kira. Heval bi xwe hatine pê min. Got derkev dîsa karî sazî bike. Ez çar sal e min niha ez sazî de me. Ez niha çar sal ne di sazî de xetê qinê de kar dikim. Me zehmetî pir kişandin. Tibê zehmetî di alî mal de, tinebûnê peyan de û me xizanî pir dî. Yanî heta niha jî em diwînin. Ema tiştê hene ma sereke em dibêjin ne bedelî dilopek xwînî şehîdan e. Ezabî me gişkî ne bedelî dilopek xwînî şehîdan e. Tiştê hene mezin. Tiştê herî giran, tiştê herî biha şehîd in. Şehîd in. Karî me, xebatê me, yanî ezabê me gişkî, şewatê hundirî me gişkî ne bedelî dilopek xwînî şehîdan. Yanî me pir ezab kişand, bes hema ez dibêm ne bedelî dilopek xwînî şehîdan. Ê em dibêjin va doza bigê sêri Xwîna wan boşê nemînê. Îşala xwîna wan vala vala nerê, boşê nerê. Tiştê me kirî jî tiştê hindik in, nê pir in. Tiştê herî mezin keda serok e, xwîna şehîdan e. Va ye. Her kesî têra xwe êş dî. Yanî her kesekî para xwe ji vê îşê girt, hineka zêde bû hineka kêm bû. Însan ku bê em welatparêz in jî yanî însanekî bê em welatparêz in ji ber zarokî de me digot em welatparêz in, me digot em opojî ne. Yanî însanî dikê wê qapî xwe veke bê em opojî ne, welatparêz in, helbet dikê êşê bibîne, dikê zarokê xwe şehîd bikevine. Yanî me va zanibû ne me nizabû. Ji wextê me zarokê xwe anî hatin, Hemed Rehmetî digot me zarok zêde anîne. Min tim jê re digot, min digot em e bişîne şervan in. Yanî eger rastî me ewe çixê zarok çûk bûn me misqerî dikirin, ê tişt ser esasê xwe radibe. Mesela niha tu çi tiştî diçînî ew ya derdikeve. Yanî tu çi biçînî ew kê derkeve. Ê merî welatparêz bû merî şehadetê naqeherê. Rast giran e, pir giran e, pir şewat e. Bes hema em însana welatparêz in. Me dewa Kurdistanê dikir. Ê dewê Kurdistanê bike jî kê temen tê kê. Wala jiyana me niha em bê zêdetirî min got çar sal in. Yanî ez di saziyê de me çar sal in. Yanî berê jî berî ez saziyê kevim jî hevalê eskerî dihatin min ez bi wan re derdiketim. Yanî 2014 de wala cebhana gî meşê bi hevala re kor xebat dikir. Yanî Hemed li wir bû ne bes ez jî diçûm. Xetreke hevalekî min re girte hev de li wê derê. Got heval zarokê wê li kur in? Hûn her di li vê derê ne. Yanî ez berî sazî kevim yanî tu carî ez boş rûnaniştim. Ez nikanim hevala biterikînim. Ez kok nikanim. Heval bînê nexweşiyakê di canî min de ne. Ez nikanim biterikînim. Ê debarê niha, bê debara niha jî wela em kê bê çi yanî. Ez darim ez sazî ser kar. Yanî ez têm me mal jî em bîstîn diçînin ji xwe re çend têre xwe yî male em bî. Darin işte giranî gî he ser min e. Yanî tu zanî zarî niha karan nakin. Yanî em xwe dîşînin em şev û rû karî xwe dikin. Hîna wextê mûne dibe ez êvarê rot bim, merse dimse ku çi ez êvarê çêdikim. Jiyan niha em bê îdare dibe yanî em çi bikin mesele Em dibê berî gişkî bira silametî çêbibe, em silametî dixwazin, şer çênebe. Dî şer her tiştî disekînî. Ê em bi dîna damîşa şehadetê nabin, çetin bû. Yanî em derdorê xwe jî diêşin, ne tenê ê xwe diêşin. Mesela her kî însanek şehîd dikeve barî me giran dibe. Ji ber ku em dayîk Bi êşê dayika dihisin. Ji ber êşa hundirê xwe em bi êşê hevalê xwe jî dihisin. Yanî êş giran e. Ne ne qolay ye. Yanî niha belkî ez bi şore dibêjim e bes tu were hundirê min pirs ke. Yanî tiştê me dî ne qolayî ne. Yanî tu zarokê xwe piçûkî bimînin, sêwî bimînin, tu xwedî kî, tu mezin bikî û tu êşê wan jî bikişînî. Ew jî her şehîd bikevin. Ne qolay yanî giran e. Ma ê me baweriya ki hê cem e em yanî pê baweriya me çi bû? Baweriya me me digot şehîd ji bûna Kurdistanê yanî. Me tim me digot însanî dawa welata bike şehadetê dike helbet dike bi hebe. Tu natirsî şehadetê. Bes em çiqa bêjî nebêjî kezeb pir giran e. Yanî tiştek şûna kezebê nagire. Belkî yanî ez û Hemed ewqas sal hev re man. Mesela em 17 sal hev re man. Ez neh sal qîlên de mam. Belkî min digot kesek şûnê Hemed da nagerîne. Ma kezeb jî pir giran e. Belkî ez dîsa carna jî dibêjim. Ez dibêjim ew heba yanî rast gerzan kezeb e bes ew ema barî me jî giran e. Barî me jî giran e. Temanî tu çi mesela niha we çaxê ku însan dizewîce ji seba çi mesela didi didi hema bar te hinek ser milê te hinek ser milê kulfetî te. Ma tu dimînî yek ew bara gî teqleyî ser piştê te dibe. De hîca di vir de yanî madiyet jî gerek e ku madiyeta te hebe yanî tu xwe îdare dikî nebînî xizanî. Xizanî jî pir çetin e. Ê ew tiştana me derbas kirin û derbas dibe elhemdullah. Niha di mal de ez û kurik tenê ne. Ez dorime kor, kurik jî li mal e. Berê diçû mektebê niha ji xwe mekteb hate girtin. Ez û kurik tenê ne, kes tenê. Em mal de vanan. Em dixwazin serokê me azad derkeve, em serokê xwe di nêv xwe de azad bibînin. Berî mirinekê em Kurdistaneke azad bibînin. Em me wiqas êmek dî, tehb dî, ked dî. Em dixwazin Kurdistaneke azad çê bibe û bijî berxwedana her çar parçeyê Kurdistanê, berxwedana gerîla û ez gerîlayê serê çiyan giştî silav dikim û bimire îxanet, bimire îxanet.